Belê îro 29 Adarê de di saetên nîva şevê de xelkên deverê derdora barageha Qesrik bi ser dengê bi dehan dengê topbaranan li vir bi xwe hesiyan. Bi dehan dronên Îranî êrîşî barageha Qesrik ya Koalîsyona Navdewletî kirin. Her wiha ji aliyê xwe de alîgirê Wezareta Berevaniya Sûriyê Sîpan Hemo şermezar kir ev êrîşana û tekez kir got ev dronên ku derketine ji xaka Iraqê dest bi vê êrîşê kirine û êrîşî barageha Qesrik kirine. Her wiha berî şeş rojan bi şeş mûşekan careke din mêlîşên ser bi Îranê ve êrîşî barageha Xerabelcîr li derdora Rimêlanê kiribûn. Li vê dekê niha em li debwek genim in li rex barageha Qesrik e ku li vir zêdetirî ji sê dronan hatin xistin ji aliyê Koalîsyona Navdewletî de hin kesên deverê tekez kirin ku çekên Amerîkî yê Sîram hatin bikaranîn ji bo xistina van dronan. Xelkê deverê ji me re gotin ku bi dehan drona êrîşî vê baragehê kirin. Hin ji wan hatin xistin lê ema di heman demê de hin dron armanca armanc girtin ev barageh lê ti zanyarî dest me tune ne bi xisaretên canî an madî di hundirê baragehê de çên bûne an na. Belê wek em dizanin baregeha Qesrik dikeve gundewarê Hesekê de li nêz bajarê Til Temrê ye. Di sibata borî de Koalîsyona Navdewletî dest bi vekişandinekê kiribûn lê ema di yazdehê heyva Adarê carek din xwe bihêz kirin û gelek çekên pêşketî anîne vê deverê, yek ji wan Sîram yê ku do ev dronana têk birin, ev êrîşana têk birin.